Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesên her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevana, gelî xwişk û birayên hêja, Selamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh. Dîsa ji Qur'ana pîroz kîtaba Rebbê alemê, qanûn û nîzam anayasa û dustûra ku Allah Teala daye me ji sûretê Beqera em gihane ayeta 211. Gelî temaşevana hê li gundê Xelîla berf li erdê ye. Min xwest ez îro hinek berf bênim şanî we bikim. Ji çarşema bi hûrî ve ku berf hatibû û du ro berê dîsa berf hat. Hê jî berfa me li erdê hindo hindo dihelê jî bi rastî. A ev berfa ha Allah Teala ez ê ji me re dişênê. Spî, cemidî, dihelê wê bibê av. Binê erdê wê tije kehnî bibin. Înşallah bi izna Allah Teala. Ê ku vê berfê ji ezmana dişênê kî ya? Ê ku nahêlê lipê berfê leb bikevin gelo kî ya? Allah Teala ya. Her lipeke berfê ku tê ji dûr ve berî ku bigihênê erdê her yekî nexşa wa, şekl û şemalê wa ne wekî ê dî ya. Her yekî bi şeklekî ne. Yanî ew berfa ku tê nehelo Qetika weka nexşekê ya. Her yekî şekl û şemalekî wê heya. Ê ku vana çêdikê Allah Teala ya. Mele gelê temaşevanan. Maşallah cemid ya. Gelê temaşevana Suretê Beqere ayet 211. Rabbê alemê çi emr û ferman dike em guh lê bikin. Bismillahirrahmanirrahim. Sel benî İsraîla. Ya Muhammed ji zarwî İsraîliya bipirsa. Kem ateynahum min ayetin beyinetin. Bê çiqa ayetên eşkere Me dabûne wana ayetên eşkere eşkere. Me dabûne wa ka hele ji wa bipirsa. Weke me behr ji wa re qelişand. Me goştê teyra û gezo me bi ser wa de şiyan. Lê wa çi kir? Evana bedêl kirin evan ayetê me pê hîdayet nebûn, guherandin bi kufrê, înkar kirin bûne kafir. Wemen yubeddil ni'metallahi Kesê ku wan nîmetê Allah Teala ku li wa kirî û heqa bi wan nîmeta hîdayet bibin, wan nîmeta wê hîdayetê biguherênin bi kufrê, min ba'dî ma caetuhu piştî ku van ayeta ji wa re hatin, evan nîmeta ji wa re hatin, vana biguherênin bi kufrê, yanî pê hîdayet nebin. Mezinatiya me û yekîtiya me û azameta me û îlehtiya me pê nas nekin û jê re îtaat û teslîmiyetê nekin, biguherînin bi kufrê, fe innallahe şedîdul îqab. Muheqeq Allah Teala ezabê wî dijwar e. Şedîdul îqab e. Ezabê wî dijwar e. Mesela Allah Teala her wextî nîmeta didê. Divê ku van nîmetê Allah Teala em şikir bikin yanî îman û baweriyê pê bênin, pê hîdayet bibin. Ne ku em van nîmeta bikine sebebê ku îdî em înkarê bikin bibine kafir. Îro zafê însanê dinyayê bi van nîmetê Allah Teala dibine kafir. Ji dêla ku bi van nîmeta îman û baweriyê bênin yekcar dibine kafir. Ya mesela Allah Teala ev înternet daye, Xwe Teala ev gelek sinetê textoriyê pêş ve birina, Xwe Teala van sineta, va cîhazata, va nimeta, van teknîka, va sineta daye ma. Û gelek mucîzatê erd û asîmana û ê di bedena însanî de keşf kiriye ji me re. Bi vana dibe ku me êdî îman anîbana. Zehfê însana bi vana kafir bûne. Însanê ku kafir bibe Allah Teala şedîdul îqab yanî ezabê wî dijwar e. Zuyyîne lillezîne keferû Hatiye xemlandin û xweşikkirin û spehîkirin ji vayê kafir re el heyatud dunya. Heyat û jiyana dinyayê ji wan re hatiye xemilandin û xweşikkirin. Yanî însanê kafir zaf hej heyat û jiyana dinyayê dikin. Ve yesxerûne minellezîne amenû û henek û tinazê xwe bi vayê bawermenda dikin. Kafirê hingî jî ê di zemanê pêxember de jî aleyhîsselatu weselam henekê xwe bi va bawermenda dikirin ji bo ku feqîr bûn weke Bilalê Hebeşî, Emmar, Yasir, Suheybê Rûmî û bi mal û zengîniya xwe bi serweta xwe xwe li ser wa mezin û di dêran xwe qure dikirin. Kafirên niha jî eynî wilo ne. Henek û tinazê xwe misilmana dikin. Mêze dibê ê me sineta kafir zanin sineta çêkin çima hûn nizanin sineta çêbikin. Ê ma êdî ji bo ku kafir zanin sineta çêkin êdî mana ku kafirtî tiştekî heq a, îman, baweriya bi Allah Teala tiştekî batil e mana wê ne ev a. Yanî ev ê misliman bişixulê ew jî wê sineta çêkê lê naşixulê. Wekî dî dewletê mislimana nînin ku sinata çêkin. Sinat çêkirin ku dewlet rê bidê. Ê dewletê mislimana serokê wan ne misliman in. Di bin emr û fermanê NATO, Birleşmiş Milletler, Amerîka û Îsraîl de ne. Dibê werin qanûnê me bibine nav xwe de. Lê sinatê me nebin. Em destûra we nadin ku hûn sinata çêkin. Ê ku dewlet rê ji miletê xwe re nevekê, nebê sinata çêka, wê milet çilo çêkê? Hosta hosta ye. Ku ne li dikanê bê tu wê mekînê, wê qilîmayê, wê dolabê, wê erebê tu bidê nav lafê tu bê tamîr bika, nikarê tamîr bikê. Hostayê ereba ye, tamîr dikê. Hostayê qilîmayê ye, dolabê ye, telefonê ye, wê telefonê tamîr dikê lê got nebê dikanê, bê bêne dikanê. Malzeme pê re nînin, alet pê re nînin, bê çi ya, cîhaz û mîhazê wî ne pê re ne, nikarê tiştekî bikê. Hosta hostayê got ne li dikana xwe bê, nikarê dest bidê wê ereba te, nikarê dest bidê wê telefonê, wê mekîna xirabûyî. Êdî milet jî got dewlet rê ji wan re nevekî, îmkanata nedê wan. Wê milet çilo sinata çêkê? Ê dewletê Rojhilata Navîn di bin emr û fermanê Amerîka û Îsraîl, NATO, Birleşmiş Milletler de ne, destûrê nadin ku tevra xwe, bêrê xwe li erdê bidin. Bê em ê ji xwe re madena xwe derxin, petrolê derxin, zêra derxin, em çi derxin. Ya û destûra wan nîne ku tevr û bêrekê li erdê bidin. Êdî wê bê ka sîlah bê na dibê hûn sîlaha çê nekin, hûn sinata çê nekin, dibê hûn qanûnê me pîsîtî û fehşatî û zinayê, fihûşê û rûtbûnê û tazîbûnê, îçkî û qumarê, dîskot û bar û pavyona, qanûnê beşerî, layîqliq û demokrasî, Îstanbul Sozleşmesî bêne nav xwe de îmze bikin, lê sinatê me nebine nav xwe de. Êdî vanê kafir heyata dinyayê ji wan re hatiye xemilandin û xweşikkirin û henek û tinazê xwe bi vayê bawermenda dikin. Lê wellezîne teqew ewanê ku êdî xwe ji şirkê muhafeze kirine. Êdî van mumina fewqehum yewmel qiyamet êdî roja qiyametê wê ser va kafira re bin. Û îdî ew îdî wê henekê xwe ba bikin. Wallahu yerziqu men yeşâ'u bîğeyri hîsab. Allah Teala riziq didê kesê ku bixwazê. Allah Teala bixwazê bidê kê wê riziq bidiyê de bîğeyri hîsab. Rizqekî berfereh li axiretê jî û li dinyayê jî. Yanî wê Allah Teala wilo bike ku ev li dinyayê jî ev mal û milkê van kafirê ku henekê xwe bi misilmana dikin ew mal û milk Ji mislimanan re bimîne. Ma Firewnê Misrê, ma henek û tinazê xwe nebû lo li ser serê milet dikir digot mezin ez jî zengîn im, qesr û qonaxê min hene, bax û baxçe di bin qesrê min re diherikin. Mezin pesnê xwe dida. Ê Allah Teala ew Firewn û ordiya wî di behrê de xeniqand, di behrê de xeniqand û ewqa mal û mulk Ji wan Benûsraîliyê feqîr re ê ku Firewn zulm li wan dikir hemû mane Allah Teala ew kesê mustez'ef ê feqîr û belengaz û bindest kirine warisê wî milkê Misrê meşriq û mexrib hemû kire bin destê wan de. Kânen nâsu ummeten vâhideten. İnsan. Berê yek ummetek bûn. Yanî li ser dînekî tenê bûn, yanî li ser dînê Îslamê bûn, îman û bawerî bi Allah Teala û pêxemberê wî tanî. Lê belê wa çi kir? Îxtîlaf kirin. Hineka îman anî û pey re hinek bûne kafir. Ewila ewil însan hemû yek ummetek bû. Yanî yek millet bû. Li ser dînê Îslamê bûn. Lê pey re îxtîlaf kirin. Je bûne firqe firqa. Hineka îman anî, hineka bûne kafir. Îdî piştî ku bûne kafir, febe'asallahu nebiyîna, Allah Teala îdî pêxember ji wan re şiyandin. Mubeşşirîne we munzirîn. Ku evan pêxembera mizgîniyê bidine bawermenda, ê ku îman anîn, li ser îmana xwe man, mizgîniyê bidine wa bi cennetê û yê ku bûne kafir jî wa bitirsênin, wa hişyar bikin bagirê cehennemê. Ve enzele ma'humul kîtabe bil heqqî û Allah Teala kîtab bi wa pêxembera re şiyand bi heqqî. Ji bo çi? Liyahkume beynen nasî ji bo ku di nav însana de hukum bikin. Liyahkume beynen nasî deqene di nav însana de hukum bikin fîma îxtelefû fîhî di wê tişta ku di dîn de ketine îxtîlafê de wê roja qiyametê Allah Teala Hukm di nav wa de bike, kî li ser heqiyê ya, kî li ser batiliyê û dalaletê ya, wê Allah Teala wa jev veqetênê. Wa ma ixtelefe fîhî Di vî dînî de îxtîlaf nekirin, îllellezîne ûtûhû îlla ewê ku kîtab ji wan re hatibûn. Yanî ji va filo û yehûdiya pê ve kesî îxtîlaf nekir. Piştî ku heqî ji wan re hat, hinek filaha, hinek yehûdiya va xwedî kîtaba hineka îman anî û hinek bûne kafir. Min ba'dî ma ca'ethumul beyînat, piştî ku delîlên eşkere hatin, piştî ku delîlên eşkere ji wan re hatin, pêxember ji wan re hat, Quran ji wan re hat, îxtîlaf kirin. Fehedallahu lezîne amenû, Allah Teala hîdayet kirin. Êdî çima îxtîlaf kirin va ê kafir bagyen beynehum ji wê kîn û buxd û zalimtî û pîsîtiya wana ji ber wê îxtîlaf kirin. Êdî fehedallahu lezîne amenû vayê ku îman anîn Allah Teala hîdayeta wa kir lîma îxtelefû fîhî mînel heqqî ji wê heqiya ku tê de îxtîlaf kiribûn bi îznihî bi îrada xwe Allah Teala hîdayeta wa kire bal wê dînê heq ve. Wallahu yehdî men yeşa. Allah Teala kê bixwazê wî hîdayet dike. Hîdayeta wî dike îla sîratil musteqîm bal riya rast ve. Êdî zaf bela musîbet û nexweşî bi serê mislimana de hatin. Îdî Allah Teala li ser wê yekê ev ayet nazil kir. Got, Em hesîbtum en tedxulul cennete Qey hûn hesêb dikin ji xwe re ey bawermendin û got hûn têkevine cennetê de. Hûn dê bila bikevine cennetê de. Welemma ye'tîkum meselul lezîne xelew min qeblîkum Û meselê vayê beriya we got bi serê we de newin. Ê Yanî hûn dê bila em têkevine cennetê de. Û tişta ku bi serê vayê beriya me de, va misilmanê berî me de, tiştê ku bi serê wan de hatî bila bi serê me de newê. Yanî bê eziyet û bê îşkence, yanî bila tiştek bi serê me de newê û em têkevine cenetê de. Yanî va mu'minê berê sebir kirin li ser bela û îşkenceya ku kafira li wa kirî, ê wî jî divê ku hûn sebir bikin. Çi bi serê vayê berê de hatibû? Messethumul be'sâ'u, zehf feqîrî bi ser wa de hat. Wezzerrâ'u, nexweşî bi ser wa de hat. Wezzulzîlû, wilo zelzele û erdhej bi ser wa de hat. Hetta yeqûle'r-resûlû, heta ku êdî Resûl ji wa got, Wellezîne amenû me'ehu, û yê ku îman pê re anîbûn, gotin, Meta nesrullahî, Ma wê kengî alîkariya Allah Teala bi ser me de werê? Yanî hengî wilo bela bi ser wa de hatin, hengî bela bi ser wa de hatin, êdî pêxember û bawermenda got meta nesrullahî, nesra Allah Teala, alîkariya Allah Teala kengî wê werê? Allah Teala soz daye, erê wê werê, lê maye kengî werê? Ne got haşa mana got înkar dikin. Êdî Allah Teala cewab da, Got, Ela inne nasrallahi qerîbun, Hişyar bin, alîkariya Allah Teala nêzîk e. Yanî wê were. Mana vê çi ye? Her wextî de çiqa ku misliman ji bo xizmeta dînê Îslamê xebat û cîhada ku bikin. û eziyet û îşkencekek werê serê wana, bila zanibin ku pey wê îşkenceyê re nesra Allah Teala nêzîk e, wê werê. Wextê ku misliman te'bê nebînin, bela û musîbet newne serê wan, mana wê çi ye? Mana ku cîhadê jî nakin. Mana ku deng nakin. Ne cîhada bi ziman, ne ya bi qelemê, ne ya bi şûr, ne ya bi sîlahê, ne ya bi mal, ne ya bi ti tiştî xwe naêşênin. Ê ji bo ku xwe naêşênin, cîhadê nakin, bela jî nayêne serê wan. Gava bela hatine serê wan, gava cîhadê bikin îlah wê bela jî yêne serê wan. Ku bela hatine serê wan, bila zanibin ku înne nesr ela înne nesrullahî qerîb. Şiyar bin. Alîkariya Allah Teala nêzîk e. Wê werê. Yes'elûneke maza yunfîqûn. Ya Muhammed, ji te dipirsin ka em çi xerc bikin. Got ka ez çi xerc bikim? Evan Mislimanan ji te dipirsin bi kam çi xerc bikin. Qul tu bêje ya Muhammed ji wan re, Ma enfeqtum min xeyrin, hûn çi tiştê xêr hûn bi xerc bikin, felil walideynî, li dê û bavê xwe xerc bikin, qenciyê bikin, wel eqrebîn li eqrebayê xwe, wel yetama û li yetîma, wel mesakîn û li miskîna, Webnis-sebîl û yê rêwengî ê ku di rê de mane a li vana mal xerc bikin. Wa ma tef'elû min xeyrin û çi xeyrê bikin fe innellahe bîhî elîm muheqeq Allah Teala pê dizanê. Belê. Belê gelê Mislimana em ê li vê dirê weşana xwe ya zindî bi dawî bikin. Dîsa dixwazim vê berfê şanî we bikim. Ev berfa hemû dibînin. Maşallah. Berfa hela haya. Îro 25 heyva çila heyva yekemîne ji sala 2022 roja sêşemê. Li gundê Xelîla ber yelmêja esrê ev weşana heya zindî me kir gelî temaşevanan gelî xwişkbirayên hêja. Bimêne di xêr û xweşê de. Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh. Ve axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.